Belê ev tiştê gido li Efrînê çêbû bi rastî meczerak gelekî xerab bû û bi xwînekî cemidî van kesana ev malbat kuştin. Ev delîla kîneke gelekî kwîr di dilê wan de ye. Ev piraniya wan berê Seddamî bûn û bûn DAIŞ û anha jî kirasê şoreşê li xwe kirine. Mixabin. Ew jî vedigere ser îtîlafê ge ev gemar li dora xwe daye hevdu û nikare mewqifa ji wan bistîne. Û mixabin em di îtîlafê de bin, em bêjin nabêjin, em şirîkê vê gemarê ne talema îtîlaf tu mewqifî ji wan nastîne. Gerek mewqifekî tûj bê stendin. Lê me wexta me re gudarî kir li gotina Wezîrê Dîfa ê hikûmetê û tesrîha reîsê hikûmetê ku dibê vaya netîca pevçûnekê çêbûyî, gelo çi di nabêna wan de bû? Gelo şirîkê hev bûn, cîranê hev bûn, ticaretî bi hev dûr dikirin, malbatê wan nêzîkê hev bûn, xîlafatê malbatî çêbû? Ev tesrîh bi rastî gelekî xerab e, dîsa veşartineke li ser vê cerîma givan Mujrima kiriye. Gerek mewqif bêtir zelal ba. Tîlav jî dibêje, Ino welle vaya halak istithnaî ye, tu berê wilo çênebûye. Çawa berê wilo çênebûye? Gelo wexta ge Muhamî Muhammed Şêxo kuştin li Şiyê ne dîsa ev bû? Fe gelek hewadisê wilo berê çêbûne lê Tîlav guhê xwe jê guhertiye û ev divê mewqifekî zelal em wek meclis pê rabin. Bê guman miletê Efrînê serhildanek mezin kirin lê tê xwestin em jî li Qamişlo, li Ewropa, em li Kobaniyê em karibin dengê xwe bigihînin cîhanê bi xurtî û meşna çêkin ge em karibin bi zelalî bêjin êdî bes e. A tê xwestin dibê ev leşkerana giş derkevin ji hundir Efrînê û hêza medenî tenê bimîne, belediyat karê xwe rabin wek tê xwestin. Zêdeyî vî hawî veşartineke ji cerîmê û ev nayê qebûlkirin û meclisê jî qebûl neke.